Ev 35 salan vê derê esnaf im. İlk defa serê Güneydoğu. Güneydoğu jî ev can damarê wê ye. Çima em esnafê vê derê neguhestenê? Zêdeyê ser dikan vê derê hebûn, li cêrê hebûn, sûka me. Rojê pênc şeş qemyon, heft qemyon mal ji vir diçûn. Miletê wan jî dihatin, ereb jî dihatin, kurd jî dihatin. Ji xwe ticareta xwe dikirin, ê me jî diçûn, ê wan jî diçûn. Ma hez ev erbanan derket, qapiyê me girtin. Ma nav ereban ne herbe qey qapiyê wa vekirîne. Nav tirkan ne herbe ku qapiyê wa jî îro vekirîne û ê me girtîne. Dixwazin ku çareserî bikin hezaran xortê me li va dera bê şixulin. Ê wan jî wilo. Wa xortê wan jî dev ji wê diqerê hemû çin li Iraqê, çin zano ku, çin zano ku dişixulin. Hemû hatin Tirkî şixulin 10 milyon e. Wextê ku qapî vekirî bû teman çêtir bû ji niha. Ji wextê ku qapî hatî girtin vek dibînî giş va hevalê me hemû ka giş dikanê xwe qepat kirine. Ji ber çi ji ber ku gidîş geliş çênabî pê pê de. Millet mexdûr e. Yanî ne ev dikan tenê nisêbîn tevê nisêbînî. Hemû jî mexdûr in yanî vê dê esnaf îro tu dieyşên li qapiyê heta liyê Cîlwegoziyê nizam ku de nizam ku de ew ya vekirî ne. Yardım ji wan re diçê nizam çi diçê yanî ev hemû destek ji wan re diçê. Bes ê nisêbînê ji ber ku em kurmancên dibê qapiyê bila ji wan tune bê. Yanî maneya xwe ew e. Wekî dîtirê îro qapîna xwe çima ev bi sed dikan di vir de me. Her sed dikan hatiye girtin. Ê me ez tenê mam ew jî ew jî van zaten tiştekî me nema ew jî ez jî ji vê terkên yanî vê qapî ji ber ku li gidiş geliş nebê qapî hatiye girtin. Miletê vê dê weke ku bi îflas kirine ji dev ji kanê xwe berdan û çûne malê. Berî ku qapî vebê li gor ku nihaka yanî cîreya me 150% jî daket. Eger berê me sê milyar dikir, me sê milyar jî dikir daketin milyar, milyar û sed jî. Milet vê derê gelkî mexdûr bû. Wek we dît ev dikan hemû lûç hatine girtin. Ev hê qapî ne. Ê di nav sûkê de ku bê nav hatine girtin. Ev qapî hatî girtin. Her muamel dibe wê bê Mêrdînê, wê bê vayê min proje anî, projeyê trilyona va anî, vayê min niza çawa be, min niza kes dest navê vê derê. Em li vê derê me bi Beşîra Telay hat vê derê qapî doxtê İçişleri Bakanî van pêş taxilî. Muammer Güler hat vê der pêş taxilî wextê ku İçişleri Bakanî hat vê der hemşeriyê me ye. Kesî li vê derê yanî ne baqanek ne tiştek nisêbînê wilo hiştin piştî ev qatî qapî hatî girtin. Ev qez milet li vê derê ê Sûrî ji xwe li van rastan in. Hem li van mehelan in, li van sikakan in, kesî ne kampik ji wan re çêkir. Berî nihaka qaymeqamlixê ew qeyd kirin. Herekê kaxitik da wana ji bo herin ser doktor, ji bo herin dermanê xwe bistînin. Ev îsal di sal fîşik bi sed milyonê serê eylê, ne serê şev. Serê eylê fîşik bi sed milyonî da wana got gida ji xwe re bikirin. Ne qempik li vê derê, ne tiştik. Ev qapî li vî alî girtî, li wî alî girtî. Li aliyê vî alî di qapiyê wana di bombe diteqin. Milet tên kuştin, çatişme dibe, esker tê kuştin, polîs tê kuştin, dîsa ew qapî vekirî ne. Ê me tu sorun jî tune ye. Heya ne eskerkî me hatî kuştin, ne polîsek me hatî kuştin. Di vir de ne însanek me hatî kuştin. Fîşekek ji aliyê Sûrî hîna li xaniyê me neketin. Ê li aliyê Urfa tu nerê, tu li aliyê Hatayê nerê, tu li aliyê Qarqamişê tu nerê. Ev qez milet hemû çi li wan dera çatişma ortama wir û milet û qapî vekirî. Ê me çima girtî? Ê transît vebûye dibê muhatap tune. Ma li vî alî nexwe kî muhatap heye?